Belê temaşevanên hêja niha Dilovan Efrînî çalakvan ji Efrînê bi me re ji bo em bêhtir nas bikin rewşa van xortan û çawa hatine revandin. Dem baş Dilovan. Belê selamat dem baş êvar baş. Belê kak Dilovan li Efrînê çi çêdibe niha? Wellahî xwişka min rewşa Efrînê gelekî xirab e. Koçberî tê de zehf gelek e. Belê derbarê girtina van xortan de û ev xortên derketîn kolana ji bo şermezarkirina va kiryaran. Belê. Gelkî şermezarî heye li ba xortan û ciwanan, derikevin kolanan li ser vê girtina li ser rewşa Efrîn. Gelkî nerazîbûna xwe û neqawîbûna xwe xuya dikin li ser vê rewşa. Ser wê jî gelkî êriş çêdibin. Belkî zehmetî çêdibe li ser xort û ciwanan. Belê, daxwaza we ji derketina kolanan çi bû? Daxwaza me ev tiştê tê radibin çêne hinkî serbestî çêdibe li herêmê. Ev daxwazê gelê Efrîn e. Ji ber ku Efrîn bi carekî vala bûye ji nişteciyên wê, niha pirek Ereb hene ketine Efrînê û seytara dikin li ser Efrînê. Belê, Asayîşa PYD'ê çawa bersiva we da? Wela Asayîş Têkiliya wan ne baş bû. Çawa ne baş bû, çi kirin? Û xelk girtin. Ji bilî wa her du xortê girtîn gelek girtin jimara wa çiqas bû? Walla hejmara wan inkî 5-6 bû. Niha jî li Li ser rêya Efrînê ew çêkiribûn rengê kon hebû. Ew xelk bi zorê dibin. Belê. Tu dikarî navê hineka ji wan ji me re bêjê kak Dilovan, yê girtî. Yên girtî ê îro. Belê. Ê îro yek xortik hebû Elî Ebdurehman îro ew hate ji mal birin. Û yek hebû Mihemed Milla Elî ji yek hebû ji Elemdara. Ew nayê ez zanim ev girtin. Belê bi çi bi çi tometî ew ji mal birin? Ew girtin. Ev ê taliyê girtin ji bo ya gotin tu nayê li ahengê diyar nabê, tu amede nabê. Ew girtin. Elî Ebdurehman jî nûçeyek daxistibû ser Efrîn Net li ser Îbrahîm Kiliç. Ew jî hatin dû girtin ji mal. Belê Dilovan Efrînî çalakvan gelekî spas ji bo beşdariya te di nûçeyê me de.